Ke bêhtir li ser vê mijarê ez ê bira xwe dime cem birêz Rêzan Şêxmûs Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku li gel min e niha. Birêz Rêzan Dembaş di dema kêmtir ji du mehan de ev nakokiyên navbera rejîma Esed û malbata Mexlûf de derketine holê û êdî bi awayekî eşkere behsa Nakokiyan tê kirin rejîma Esed biryaran derheqê Ramî Mexlûf de distêne. Gelo sedemên sereke yên van nakokiyên navbera malbata Esed û Mexlûf de ku malbata Mexlûf xalê Beşar el Esed e? Êvar baş û cejna Newrozê, cewjna Remezanê li miletê Kurd bi tevahî û xelkê misilman tevahî pîroz bê. Bêguman ev tiştê ku îro li Sûrî diqewimê nexasim ji bo krîza di navbera her du malbatên serekî yê ku di rejîma di rejîmê de malbata Mexlûf û malbata Esed de ev dê dê xuyanîkirin ev destpêka hilweşandina ew xeleka teng ya ku piştgêriya rejîma Beşar el-Esed dikir. Bi rastî em hemû dizanin yanî rola Beşar el Esed ji destpêka şoreşa Sûrî heta niha rolek gelek serekî bû yê ku di aliyê aborî de piştgêriya rejîma Beşar el Esed dikir û ew yên rolek gelek serekî jî dileyîst ku karibe vê şoreşa Sûrî bişkênê û gelek zehmetî jê re ava dikirin. Bêguman em dizanin îro di Sûrî de roj bi roj ew krîza aborî bi xurtî derbasî hundirê Sûrî dibe û ew krîz karîbû lêra Sûrî yanî dolarek bigihê heta 2000, 10,000 lêra Sûrî û belkî zêdetir jî. Ez bawer dikim yanî sedema serekî di van nakokiya de gelek tişt hene. Yek ji wan ew destpêka pêkanîna qanûna Seyzer ya ku Amerîkî dixwazin li Sûrî pêk bênin û ew jî wê bibe sedemek ge bêhtirîn ew xeleka teng ya ku nêzîkî Beşar el Esed werê mehkemekirin, werê dadgehkirin. Ev ji alîkî ve. Ji aliyê dûa ve jî tê îro ev dewletê yanî di rola van dewleta nexasim Rûsya û Îran rolek gelek Tesîrek, bandorek gelek giring di hundirê li vê rejîmê dikin û ew dixwazin bi şêwekî van hêdî hêdî ew kesê ku destekî xirab, rolek xirab di Sûrî de dileyîstin wan bidin alî. Ji ber em hemû dizanin ji kêm zêde heyveka saleka divê çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî re were kirin û ew çareserî gehate kirin wê destpêk wê dest Dest pê bibe ke ew kes in divê qurbanî bibin qurban ji ji vê rejîmê. Baş e birêz Rêzan pirsek di vir de heye. Ew alî kî ne ku bûne sedem ev nakokî derkevine holê? Ev nakokî gelo rast e li gel hatina korona û kêmbûna nirxê leyra Sûrî derketin navbera her du malbata de yan jî aliyekî din mîna Rûsya, Êran, Amerîka sûdmend e ji van nakokiyan wan ev nakokî derxistine holê? Ez bawer dikim na, ne ev sedem e, na ne ev tenê ye bi rastî, ji ber gelek sedem hene. Wek me got, yanî yek ji wan sedemê serekî, yanî em hemû dizanin yê ku melefê fesadê. Aliyê, aliyê ku sûdmend e, pirsa me we, aliyên ku sûdmend e ji serketina van nakokî ye. Ez vê dixwazim, ne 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 alî tenê ye, gelek gelek sedem hene, gelek alî hene yê ku îro bandorê dikin li rewşa Sûrî û nexasim li rejîmê. Her alîk dixwaze bi şêwekî bêhtir rewşa Sûrî kontrol bike. Em dizanin niha hewldanek tê kirin ge Rûsya bêhtir bi kontrolkirina Sûrî wê kontrol bike û Amerîkî dixteke mezin dikin ge Îran hêdî hêdî ji Sûrî derxin. Em dizanin yanî Îran piştgêriyeke mezin ji Mahir el Esed re dikin. Em dizanin jî kê û heta dema dawî jî kê yanî yê ku melefê fesadê di hundirê Sûrî de pêk tanîn ew malbata Beşar el Esed e û yê ku birêveberiya wî melefî dike yanî ew malbata Mexlûf in. Ev yanî hemû sedem hemû sedem ne malbata Mexlûf bi tenê ne. Lê destê Mexlûf ew bû neynika aborî ya rejîma Esed, ya rejîma Sûrî. Ji ber vê jî kê yanî divê îro Rûs gelek dixtê dikin. Yek ji alîkî ve doza dawa perê xwe li Sûrî dikin, alîkî dî ve dixwazin ku lêra Sûrî nema zêdeyî wilo were hilweşandin, ji alîkî siya ve dixwazin gi dixtê bikin gi hinek krîza Sûrî çareseriyekê jê re bibînin. Yan jî kê dixwazin bidine xuya qurbaniya jî kê bidin nîşan kirin. Ev hemû jî kê dibin sedem in ku Ramî Mexlûf bibe yek ji wan qurbaniya. Ramî Mexlûf xwediyê 43 dezgeha ye di hundirê Sûrî de. Ne bi tenê kompaniya Syria Tel yan jî wan kompaniyê din. Ew bû yê ku bi milyara dolar tehekum dikir, kontrol dikir di hundirê Sûrî de. Ji ber vê jî kê îro haceta rejîmê bi va pera heye û alîkê dî de jî kê belkî di raporta we de jî hate weşandin hûn dibêje hate gotin îro malbata El Exres ew xezûranê xezûranê Beşar El Esed îro bi roleke baş dileyîzin dixwazin wan yanî ew rola Ramî Mexlûf û tesîra wî ya ku bêhtir dikir li xenqandina rejîma Beşar El Esed dixwest wênakê jî kê bidin alî. Ji aliyê dî ve jî Beşar El Esed di pêşerojê de dixwaze çi kesê ku îro xeterekê li ser ser rejîma wî bişeklêne dixwaze ku xwe ji wan xelas bike û ew jî kê bi rastî jî kê tê holê ji ber ji wan re ne le gerek e dixwazin hêdî hêdî Beşar El Esed ji alemê re bidê xuyanîkirin ew muhara ew şerê fesadê dike ew kesê ku roleke xerab Sûrî deyî dixwaze ku wana kê bidê dadgeha ew dixwaze bidê nasîn û ew karê hemû Sûriya bixe bin kontrola xwe de. Yanî bi rastî gelek sedem hene û yê ku îro piştgêriya rejîma Beşar El Esed dike Rûsya ye û berdewam e di vê piştgêriya xwe de heta qonaxeke din em nizanin nêzîk e yan dûr e. Baş e mamosta Rêzan te got ku fişareke ji bo derxistina Îranê jî ev nakokî derketine holê. Çi peywendî navbera Derketina nakokiyan navbera malbata Mexlûf û Beşar Esed yan jî herfandina rejîma Esed û Êran de. Gelo bi çi rengî wê fişarê li derketina Êranê bike ev hevkêşa ku nihat behs dikî? Yanî hewldanek tê kirin, îro hewldanek Rûsî bi ceddî dikin, dixwazin ge bêhtirîn kesê ku yê ku karibin bercewendiyê Rûsya li Sûrî biparêzin ew bi tenê ku îro di rejîmê de bimênin. Ev jî yek ji wan tiştê serekî ye. Rasta Mexlû yanî rasta Maher ew jî Di wê mijarê de ya Mahir em dizanin ewa zilamê Îranê ku îro di Sûrî de yan jî em dikarin bibêjin rejîmê de rol belav kirine ji hevdû re her yekî bi rolekê dileyîzê hek Beşar be hek Mahir be hek yê din bin lê em dizanin yê serekî Rûs in. Rûs dixwazê ku rejîmê qewîn bike dixwazê ku wan perê ku hew hejmara hejmarek gelek mezin pera yê ku li cem Mexlûf in. Te dît ew li ser erdê serê kampanya perê xwe tev de derxistine ji derve. Ew dixwaze ku wan şirketa hemûa destê xwe dêne ser wa û dixwazin wan pera hinekî alîkar bin hem deynê Rûsya bidin û hem jî kê rola yan wê krîza Sûrî sivik bikin. Ev hemû jî kê ji bo ku bibine sedemek ku destê yanî Îranê çengo bikin bi hundirê Sûrî de ku bixwazin wênakê bêhtir jê ve dûr bixin. Tevlû Îran îro hewldana dike ku nehêlê ku ev nakokî di neqeba Beşar El Esed û û Mexlûf de zêdetir kûrtir bibe, ji ber ew di dawî de wê bandoreke gelkî giring rejîmê bi devayî bike, ji ber ew xeleka teng ya ku piştgêrî dikir ji Beşar El Esed de yek ji wa malbata Mexlûf e û em dizanin îro bavê Ramî Mexlûf ew yê ku xwediyê aborî û xwediyê yanî avakirina fesadê di hundirê Sûrî de û piştgêriya Hafiz El Esed dikir bavê wî îro li Rûsya dijî û em hemû dizanin jî kê îro karê ku îro di Sûrî de tê kirin karin gelek nêzîkî a çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî bi tevayî re tê kirin ev hemû jî kê dibin sedem Ku ev nakokî derdikevin, wê ev nakokî bibine sedemeke serekî di hilweşandina rejîma Sûrî de. Baş e mamoste Rizan te got ku Rûsya dixwaze rejîmeke bihêz heta ku bikaribe berjewendiyê xwe biparêze lê beriya demekê 10 roj çêbûne Rûsya bi zelalî name dişiyandin an ku bi zelalî name radigihandin ku nîşana wê çendê dem dawîbûna rejêma Esed nêzîk bûye ku Rûsya jê bêzar bûye, Rûsya îdê naxwaze ziyan bigihêde li Sûriyê, rejêma Esed bûye bargiranî li ser Rûsya. Di vir de Rûsya çi hewlan di dema niha de dide da ku bikaribe qerzên xwe, deynê xwe ji rejêmê wergirê berî ku Sûriyê krîzayê bikeve qonaxeke nû de. Ez dibêjim yanî ev gelek tedabîr yanî gelek ecraat hundirê Sûrî de hatin kirin ji bo ku rejîm bi alîkî dî de herê. Rastî yek ji wan ne bi tenê mesela ev krîza di navbera her du Mexlûf û Beşar el Esed e. Ne ev tenê ye. Îro em dizanin rejîma Beşar el Esed serokê serokê hemû hêzên hewlekarî yê muxaberata guhertin. Yê ku bêhtir yê ku hatine niha yê ku danîne hemû jî ew kes in yê bêhtir ku mêldar in ji Rûsa re. Ew kes in yê ku bêhtir ku karin xizmetê bikin ji berjewendiyê Rûsyayê di hundirê Sûrî de. Lê ez dixwazim tiştekî dî bibêjim, ez bi rastî ev nûçeyê ku dihatin belavkirin, Rûsî dixwa Rûsya dibêjê Beşar el Esed gihaye vê ceb bûwe yanî cihê zehmetiyê ji berjewendiyê wê Sûrî de ez ne gelekî bahwer im bi wan nûçeya. Ji ber Rûsya heta vê kêlîkê kesekî çêtir ji Beşar Esed heta niha nedîtiye ku ew bikaribê berjewendiyê wê di Sûrî de biparêzê. Ez bawer dikim, ez dibêjim wê heta ge di dema yanî îro heta ge çareseriyeke siyasî ji rewşa Sûrî re were danîn wê Beşar Esed wê bimênê di serokê vê rejîmê lê di dema pêş de. Di qonaxeke dî de guhertinê ku çêbibin di rewşa Sûrî bi tevayî de ew ê bibe babeteke din, lê ez di wê baweriyê de me heta îro jî kê Rûs berdewam in di piştgêriya vê rejîmê de û heta jê tê gelek îcraata dike ku karibê rewşa Sûrî çareseriyekê jê re bibînê û karibê aramiyê di hundirê Sûrî de çêbike û ji wê krîzê xelas bibe û ev ya ku dihişt Ku dexteke mezin li Beşar el Esed hat ku karibê destê xwe dêne ser hemû perê Ramî Mexlûf û dezgehê wî. Baş e mamosta Rezan, destpêka gotinê de di yekem pirsyar de te got ku ev nakokî wê çend didine xuyakirin ku dawîhatina rijêma Esed nêzîk bûa. Qonaxa duwem ji krîza Sûriyê gelo wê bi çi rengî bê bê rijêma Esed bê? Ji ber te niha got jî ku çi pêşketin çê bin rijêma Esed ê serokê wê rijêmê bimênê. Yanî heta niha ji ber çi ti bedîlek ji rijêma Esed re nîne. Qonaxa bê wê bê rijêma Esed bê aliyên ku destêwerdanên di Sûriyê de dikin wê li ser çi sîstemekî rê kevin ku Sûriyê desaletdariya Sûriyê bike heta ku hilbijardin werin encamdan em bêjin. Ez di wê baweriyê de me îro Rûsya jî û Amerîka jî û ew kesê ku îro heta Tirkî û Îran ev hemû jî kê di wê baweriyê de ne îro te li cem wana kê bahwerîk heye naxwazin dezgehê dewletê di hundirê Sûrî de hilweşênin. Dixwazin ge guhertineke yanî guhertineke yanî hesanî di hundirê Sûrî de çêbibe guhertineke bê gelek muesesatê dewletê dezgehê dewletê ku Gelek bandorî li wana newê kirin, di vê di vê sîstemê de kar tê kirin. Ez bawer dikim, ez bawer dikim di yanî heta ge ev guhertinê guhertin çêbibin di hundirê Sûrî de û û û çareseriyeke bi dawî werê kirin ji rewşa Sûrî re jî kê tevlo wilo jî wê hewldan werê kirin, hîfaz werê kirin ser dezgehê dewletê. Ji ber vê wê bihêlin wek Beşar el Esed heta bi dawîkirina hilbijartinê xwe wê bihêlin ge ew hêdî hêdî bi dawî werê. Lê dawîkirina wê dawî ez bahwer dikim ew yanî ew hevpeymana Cinêv ya ku heq didê di avakirina hukmekî întîqalî ji Sûrî re ez bahwer dikim bi tenê ew ya çareseriya dawî û ew ya ku bihêlê rejîma Beşar Esed bi dawî werê. Ez dixwazim tiştekî dî bibêjim ji ber ev ge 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 Ramî Mexlûf yan gelek yanî gelek kesên din jî yê yanî yê milyardêr hene di hundirê Sûrî de wextê ku pere ji wan xwestin gelek ji wan nake bahweriya wan nema heya ku rejîm heta dawî berdewam bike ji ber wê jî dibêjin em ê çima wa pera bidine vê rejîmê wext perê me yê belaş ji ber ev rejîm dawiya wê tê. Ez bahwer dikim yanî îro yanî ev nema bahwerî di navbera yanî qutbê vê rejîmê de hene. Ji ber lojîkê yanî hewldanê ku îro Rûsya dike ku karibê hîfazê li ser Beşar Esed bike heta ku dewlet newê hilweşandin û dezgehê dewletê newna hilweşandin û ji vê jî xetera herî mezin ser bercewendiyê Rûsa bê û ser bercewendiyê van dewletê din yê ku îro xwedî bandor di hundirê Sûrî de bê. Gelek spas ji bo birêz Rêzan Şêxmûs Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê ku tu li gel min bûyî gelek spas.